Niha behsa wan girtiyên DAIŞ'ê, zarok û jinên DAIŞ'ê yên ku li Rojavayê Kurdistanê girtî bûn, me behsa 13 welatan kir. Kî ne ew welat, çi ne? Ew welat jin û zarokên kîjan welatiyên DAIŞ'î ne ku li Rojavayê Kurdistanê girtî bûn û her welatekî çend jin û çend zarokên DAIŞ'ê vegerandine yên ku di sala 2022 de hatine vegerandin. Bêguman yanî ew welat Zêde ne germ in ji bo wergirtina welatiyên xwe yên DAIŞ'î, belayek e. Eger bibin cem xwe bi salan îhtîmala mehkema wan dirêj bike, mesrefekî gelekî zêde li wan tê kirin. Ew welatên Ewropî bi taybetî ne weke wan welatên Rojhilata Navîn in di şev û rojekê de mehkeme çêbibe, dadgeh rûne biryarê bide. Ev li Ewropa û li wan welatên ku demokrasî zêde lê heye proseseke cuda ye yanî. Prosesa mehkemekirin û dadgehkirinê li wan welatan gelekî dirêj dike. Bi salan dirêj dike. Lê dîsa hinekan hinek birine. Yanî hinek welatan hinek welatiyên xwe birine. Swêdê em bêjin. Swêd welatekî ku kesek kes yanî gelek kes belkî hene texmîn nakin ku li wir ji wir jî Xelk çûbûn bûbûn DAIŞ'î li Sûriyê û li Iraqê lê Swêdê 15 kes birine vegerandine. Şeş ji wan jin in, welatiyên Swêdî ne. Neh jî zarok in. Yanî piraniya ew welat ji xwe jin û zarokan dibin cem xwe. Ev Swêd bû, piştî Swêd dî Holanda tê. Holanda hejmara Kesên DAIŞ'î yên Holandî ji Swêdê zêdetir e. 60 welatiyên Holandî ji bo Holanda hatine vegerandin. Ji wan 16 kes jin in û 44 kes jî zarokên ku li xelkê Holanda ne, yanî welatiyên Holanda ne. Rûsya jî hejmareke mezin ji Rûsya çûn Sûrî bûne DAIŞ'î. Rûsya jî di 2022 de 68 welatiyên xwe vegerandine. Jin nebirine, binêrin, tenê zarok birine. Yanî jin gotine em nabin. Bi rêveberiya xwe ser li hev kirine gotine eger hûn bidin me em tenê zarokan dibin. 68 zarokên Rûsî yên ku bav û dayikên wan DAIŞ in di sala 2022 de vegerandine cem xwe. Almanya tê. Almanya jî gelek birine. Yani Almanya jî ji Almanya ji xwe gelek kes çûn bûne DAIŞ'î. 60 û Almanya 53 kes vegerandine sala 2022 de ji wan 15 jin in û 38 zarokên Almanî ji bo Almanya hatine vegerandin. Piştre kî Brîtanya tê. Brîtanya tenê çar kes birine. Yani Brîtanî jî gelek çûn bûne DAIŞ'î ji Brîtanya çûn lê Brîtanya zêde nexwest serê xwe bi wan re biêşine. Tenê çar kes birine jineke û sê zarokên DAIŞ'î ne. Piştre piştî Brîtanya Albanya tê. Albanya jî gelek kes çûn bûne DAIŞ'î. Li Albanya jî Albanya 13 kes vegerandine di vê salê de Çar jin in û neh zarokên Albanî ne. Piştre Nemsa tê. Nemsa kêm kes ji Nemsa çûn bûne DAIŞ'î. Di vê salê de yanî sala 22 de Nemsa tenê du kes birine ew jî zarok in yanî jin nebirine. Belcîka li Belcîka 22 kes vegerandine cem xwe hemwelatiyên Belcîkî. Di vê salê de şeş jin in û 16 jî zarok in. Li Fransa gelek birine. Ji xwe ji Fransa gelek çûn bûne DAIŞ'î, çûne Sûrî. Fransa 109 kes vegerandine cem xwe. Ji wan 32 jin in, 77 jî zarok in. Jinên ku hatine vegerandin jî tên mehkemekirin. Piştre Tacikistan, binêrin ji Tacikistanê gelek kes çûn bûne DAIŞ'î. Ji ber wê yekê jî hejmara ku Tacikistanê vegerandine gelek in. 146 DAIŞ'î ya jî jin û zarokên DAIŞ'ê vegerandine, 42 kes ji wan jin in û 104 kes zarokên DAIŞ'î ne. Vir jî bê ji we re bêjim. Yanî Herêma Kurdistanê jî du kes vegerandine. Li cem yanî DAIŞ'î bûne, jin û zarokên DAIŞ'ê bûne ji Başûrê Kurdistanê yek vegerandine du kesin, yek zarok e û yek jî jin e. Rêveberiya Xweser dibêje wan ew her du kes radestî Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê kirine. Kanada tê, li Kanada çar kes birine, du zarok in û du jî jinên DAIŞ'î ne. Piştre Avustralya jî hejmarek birine. Ji Avustralya jî yanî aliyê din yê dinyayê hatin çûne bûne. DAIŞ'î li Sûrî û li Iraqê. Avustralya bîna Avustralya heye? Tune xem nake. Avustralya 17 kes vegerandine min got 4 kes jin in û 13 kes jî zarokên DAIŞ'ê ne.